Tu bû çi niha? Ez bûme diz. Ez çaya difirînim. Ez milet miz didim. Ez bûm hunermend. It's very danger. Ê me wa kuta jiyana me bi rast. Baya serbest. Qurban zar xelkê bî. Ji me ji me dûr keve. I think the girls with their nails done now. Gim gim me gim gim me gim gim awar tsoy ye gim gim me gim gim me gim gim awar tsoy ye gim gim me gim gim me gim gim awar tsoy ye gim gim me gim gim me gim gim. Var toy. Slav slav slav. Merhaba hevalên nêje ey jiyan kar îro bi mijarekî gelek xweş va û gelekî balkêş va hatin ser ekranê we. Mijara me çi ye? Em ê bikevin kolana em ê ji gel sual bikin. Gelo ew ça hûn zarok bûn we dixwaste hûn bibina çi? Û niha çi ne? Îso cana ew ça got zarok bû te dixwaste tu bî çi? Wele min dixwast ez bim sanatçî bavê min jî dixwast ez bim mühendis. Tu bû çi niha? Ez bûme diz. Dizo ha dixatê te. Dizo. Dayê heval lan bikevin em nav gel bipirsin. Sual bikin. Gelo çi bûn û bûn çi? Slava po çawayî? Başim teşekkür ettim. Ji ku apo? Ez ji Wanê me. Wanê serçava. Apo tu piçûk bû te dixwast bibî çi? Min got ez ê bibim qaymeqam. Qaymeqam. Vallahi henî tîpa te yê qaymeqam e. Tan dilêm da qaymeqam. Niha çi? Niha jî emeklî me, kêf dikim, digerim erê. Oh kêf kêfa te. Tu ji çi emeklî? Ez ji kamûyê emeklî me. Kamûyê. Spas apo. Qewet be. Silav sağ olasın ser çavaratine. Tu çi kar dikî niha? Divê em vira dikolin. Dikolin. Em ê vira borî döşemîş kin dexin derve bîriya bînî. Ê baş e. Kekê ew ça got tu zaro bû te dixwaste tu bibî çi? Xwedê ez qem yani ez zar bûm ama qem tişek düşmüş nebûm hema hema hiç de ez zamanê xwe zamanê xwe zamanê xwe hate vira. Ya te nedigot ew ça zaro bûm te nedigot ez bim ev tişt. Mesela Te dixwaste tu bibî çi? Genellikle me digon bûne öğretmen ya da bûne bir şey muallim ya da bûne pilot. Aqlê zara. Niha bûyî çi? Niga jî bûme înşatçî. Gelek baş e. Qewet be. Olasın xatirê we. Spas. Silav ra çawî? Başim sağ bî tu çawî? Vallahi cem dim. Nav te bixêr? Navê min Muhammed. Muhammed. Muhammed ew ça tu piçûk bû te dixwaste tu bibî çi? Bira ez dixwastim ez bûme pilot. Niha bûyî çi? Teyara bifiranda. Niha bû çi? Ez niha bûme çaycî. Ez çaya difirînim. Spas. Spas xweş. Serçava. Eyvallah sağ bî. Firandin xweş e. Oo gençler. Ka werin. Werin werin. Silav çi xweş mi zetkî? E. Te ji ku kirî? Me viya hedeye da me. Walla çi xweş çi xweş e. Spas dikim. Bejna te zed dirêjî an jî min nişte bigirta. Na ya ez dirêj nînim. Bira. Ya heştê. Te me li ser YouTube'ê şopînî? Çi? Li ser YouTube'ê me şopînî? Çi? Me te li ser YouTube'ê me takip etmiştî. Ça? Ez te ek dikim. Takip etmiştî. Ez te dizanim. Ê baş e. Îro mijara me ev e. Ew ça te zaro bû, te dixwaste tu biba çi? Ez dixwazim bûme astronot. Paşê me me te xwe em bûne öğretmen. Paşê me xwe nevît atamış nekir. Em bûne ek masör. Masör. E. Ew çi kuro? Ez milet miz didim. Hela min hinek miz de. Dara hinek miz dim. Vallahi hînî şopînerê fena te xêra xwe dine. Hem dibin abonê merû û hem jî masaj dike. Qalinca têj bişkîne. Oh. Vallahi gelek baş dest sax be. Tu sor bî ya. Gelek xweş bû. Te çû. Spas kim birajan. Gelek spas. Nasıl da gelek keyf xweş bûm. Navê min Melik. Melik. Melik li ser Instagramê arakî peyam bavêje ez werim gel te te hinek miz de. Tamam. Tamam. Ez bişînim. Spas bira. Serçava. Vallahi nî Melik gelek baş bû miz da. Bira merhaba nav te bixêr? Kerem. Kerem. Kerem ev ça tu piçûk bû te dixwaste tu bî çi? Ez polis. Polis. E. Na. Kurala were. Na bû çi? Na tişkî ez. Çawa tişkî? Serbest meslek. Çiqa serbest? Baya serbest. Çiqa serbest? Çiqa şenî? Di filmek de ew ez gote tu kijan mesleke dikî dibê ez meslekim serbest e. Çixwa serbest e? Gelek serbest e. Kurdî zanî abi? Dus bi Kurdiş? Ben anlamak sizin dilinizden. Tamam. Hanımı Diyarbakırlı olarak benimle bir röportaj yap. Kim Diyarbakırlı? Eşim. Ee, Kürtçe biliyor musun abi? Ben bilmiyorum. Çavani başı. Rindi. Çavani başı. Spas. Spas. Evci başı. Abi küçükken ne olmak istiyordun? Küçükken olmak istediklerimin hiçbirini olamadım. Ne olmak istiyordun? İnşaat mühendisi. Şimdi nesin? Müzisyen. Müzisyen. E daha güzel. Daha güzel canım. Vallahi bir şarkı söylesene. Ama inşaat mühendisi şimdi eee, bu bulunduğumuz durumda 21. yüzyılda Türkiye'sinde ne olmak lazım? Müteahhit. Müteahhit. Ama müzisyen de güzel yani. Tabii canım ben iyi ki müzisyen olmuşum ya. Bize küçük bir şey mırıl- mırıldanır mısın? Onu enstrümansız yapamıyorum o hastalık Tamam, galiba. Sen söyle ben yapayım. Eyvallah abi. Hadi kolay gelsin. Sağ olasın. Slav bra çavay. Başım tu çavay. Sağ ol spas. Bra ev navde şey? Fırat. Fırat. Fırat ev çat zaru bu tezxasat baçı. Valla mutxasa bim hani tişkike mazın. Çık mesela çıkwa mezin. Ya pır mazın. Çıkwa mezin. Binavu denk. Çiye ulan ev. Mafya babası filan. Ne bu işi? Tedarikçi. Ev çiye? Tişte hoş dibinim dedim tişte hoş. Çava yani. Ya emser ev ki yine iş yıkı yani. Ha, ev İthalat, ihracat. Ev teşi var meru de fırine. Aynen. Ha. Xwadira da venek ebim şiştara kurban zara xelki bi. Jime jime dur ke. Kurot dış ne girt nasıl açma? Ew gotina qurban azarê xelkî bi tam ji bo te hatiye gotin Fırat. Slav kekê çawayî? Slav. Başî? Başım spas. Hûn çawa ne? Sağ spas. Kekê ew çawa zarok te dixwest bî çi? Nizanim ez bêjim çi na. Te qe te qe xeyal nekir te nego ez bibim ev tişt. E, çawa min erê min got ez bibim bijîşk. Bijîşk. Belê. Niha bû çi? E, niha ez bûme e, çay difiroşim. Çay difiroşî. Belê. E baş e çay ji me sağ dike. Erê ew jî baş e. Spas. Sağ bî. Derman herî xweş e. Slav ra çawayî? Başım. Baş e. Bira ew çat zar bû te dixwesta ba çi? Valla dayemine dem, demişti ki e, polis azdı ki. Ez de polis e, çıbışınım. Dixwazî Tirkî jî bax be ferq neke. Hari e, az e, memle e, Bingöl'e e, yurt dışı e, Avrupa'ya gelmiştim. Valla burada e, t- e, Türkiye hoşe, hoşe e, para e, pırnone. Yani Türkiye hoş elema peretin ha. Hari e, para tune e, fakirlik e, valla az, az çıbışınım. Az e, e, Türkiye hazdıkım memlekete Bingöl ki e, bavemin bavemin kurmancı zani az Avrupa'ya e, katmıştım. E, kurmancı pır, pırnı zanım. A, a, anlamıştıkım. Anlamış ki baş e. Spas bro. Spas, şebaş. Şevval saçama. Kürtçe biliyor musunuz? Kürtçe biliyor musun? Evet. Navide çiye? Ne? Navide çiye? Navdiş. Kurdi beledi? Spas. Hevalno me tesadüfi e, kekê Kazım Özdîtê bi rastî ez gelek jî hez dikim û yönetmenekî gelekî mezin e. Ez hêvî dikim û hûn jî nas dikin. Silav kekê. Silav silav. Ez jî gelekî kêfxweş bûm. Di rê de min hûn dîtin. Baştir bû yani. Çawayê kekê baş e? Valla baş e îdare işte ew ji bo Covid-19 dibêjin. Belê. Dozde em e, li ber xwe didin. Ê baş e. Kekê Şer dikin bûre. Kekê îro mijara me ev e. Ew çat zar bû, te dixwaste tu biba çi û niha çi yî? Valla dema ku ez zar bûm ez şivan bûm. Min dixwest ez bibim e, mühendîs ez dibêjim belku. Lê ez bûm mühendîs, min nexwest mühendîsî paşê ez bûm hunermend. Te bû mühendîs yani he? Erê min ew xelas kir. Ê baş e. Kekê projeyê nû hene? Filmên nû? Proje nû hene ez niha vê deqê li ser e, masê li ji wê li wê derê rabûm hatim. Ez niha di montajê de me. Ez hêvî dikim di nav du mehe de wê amade bibe. Yani qediya navsa film? Film yani kişandin qediye lê niha em editin çêdikin yani berhevkirin çêdikin belê montaj çêdikin. Navê filmê çi ye? Navê filmê çi ye li ser berfê ye. Ez e, erê emrê temeneka berfê. Kekê di nav filmên te de ê a herî xweş a gotin herî jî hez dikî çi ye? Yani. Ew çawa got li vedigere tu dibêjî xebata min herî baş ev e. Kîjan e? Wellahî ya hûn mesela ji dayikê re yan ji bavekî bipirsin bêjin kîjan zarokê te wê baştir e ew nikare bersivekî bide. Diya min bêje jiyan. Jiyan. Ecab jiyan bêje an. Yeqîn. Yani nizanim welle gorî min ez ji hemûyan jî hez dikim bi rastî jî. Em jî ez jî hemû hez dikim. Lê hêma dîsa jî bahoz. Bahoz bêje tamam. Herî xweş bahoz bû. Spas spas. Kekê ewqa yanî fîlmên ku tu dikişînî tevayê Kurdistanê hemû Kurd dizanin û temaşe dikin. Hêzek çawa ye? Wela tiştekî pir pîroz e, tiştekî pir bi qîmet e bi rastî jî. Yanî mesela niha hêja te bahoz got ez hêja her roj li ser ev fîlmê li ser bahozê mesajê digirim, mail digirim. Ew min pir kêfxweş dike, min dilşad dike û ez bawer dikim ku ez zêdetir gereke fîlm bikişînim. Min konsantre dike yanî. Em jî li benda wî ne. Ser çavan spas. Û kekê Kazim zêde dernakeve pêşa kamerayê, her tim li pişt kamerayê ye. Min jî hemû fîlmê te sêr dikir paşê ma Umer Xoca nasê te da me. Ez gelek kêfxweş bûm. Ser çavan gelek spas. Ew deng li vê derê înşaat heye. Vegerîne binêre. Aha. Aha Îstanbul ew e yanî. Yanî ne ku we tiştekî bi teknîkî ne baş çêkiriye. Li vê derê dengek heye. Em jî tesedîfî hatin cem hev. Loma. Ez gelekî xweş bûm kekê. Ser çavan. Heye daxwazek te anaka gelekî ciwan me temaşe dikin. Wella ez ê bêjim fîlma Zer jî di nav du rojan de wê li ser YouTubeê be. Fîlma Zer? Erê. Belkî wê Li ser kîjan qenalê? Li ser YouTube qenala min. Kazim Öz. Kazim Öz. Erê. Heval ê ku fîlma Zer temaşe nekirine bi rastî min temaşe kir pir xweş bû. Yanî ez gelek jî kêfxweş bûm. Ez ê dîsa jî temaşe bikim. Ê herçî ku temaşe nekirine li ser rûpela Kekê Kazim, Kazim Öz binivîsin fîlma Zer heye li wir temaşe bikin kesin. Spas kim kekê. Dîtina te ser gelek kêfxweş bûm. Serçavan gelek spas. Spas xweş maliya va. Apo ew ça tu zaro bû? Xeyalê te çi bû? Te dixwesta tu biba çi? Wala min got ez ê bime doktor, diş doktorê. Ê dirana. E. Ay min nexwend ez bûme şivan. Belê. Şivan jî ez hatime Îstanbulê. Şivanî jî terk kir hatime Îstanbulê. Bulaşık şuşt. Firinê de şixulî. Nan çêkir, nan pijand. Paşê îşte qismet bû ez hatim li vir. Bira 83 û 84 falan me ev ev der girt. Kira kir. He. Belê min kira kir. Ew wê rojê heta li vê rojê li vir im ba. Bira dişxulim işte xizmet didim. Gelek baş e. Ê çawa yanî xizmeta mirova baş e? Baş e yanî berê tabî ne aha bû berê sirf esnafa dukana me xizmet dikir. Paşê ew esnaf falan li vir der bûn çûne dîşê Beyoğlu'yê çûne. Bira berê xam bû bar. E xam tabi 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 giş konfeksiyon bû işte kondura bû kemer bû çanta bû ew bû. Ew li vir çûne Çağlayanê ok meydanê. Ew li vir müşterî sivik bû. Û vira bû kafe. E tabi işte me yê li hêdî hêdî danê. Ema gelekî navdar e yanî gelek di fîlmên tirkan de gelekî siyasetmedar gelekî hunermend tên vira kar rûnêne yanî. Belê belê. Gelek jî işte nava üniversiteyê telebê wê nava me ew ê me navê me nava üniversiteyê zaf dolaşmış bûye. Te nas dikin ew ê tên li vir. Ez jî gelek dihatim vira. Belê. Vir başî nas dikir lê ma min got Mustafa amca Mustafa amca kî ye? Ke tabii em ê me karşılaşmış bûne ama me hevdu merhebatî çê nekiriye nebûne samîmî. Ez nasê te gelekî xweş bûm apo. Me ez jî sağ ol. Tamam dixwazin ser ekranê me bêjî tiştekî ji temaşevan re. Wele ez ewa zimanê me yî kurdî ez zaf hez dikim. Ew çunkî yanî hanî em ê bajarê îşte qurbetiyê falan in. Ew sankî me re em xeber din em sankî ji memleketê xwe ne yanî. Yekî were e em zaf pîroz dibin, zaf kêfxweş dibin. Ji xwe armanca me jî ew e. E em jî hez dikin ki yanî her kes evî wele evî miletê kurmancî zafê misafirperwer e, zafê merd e, zafê comert e, zafê alçak gönüllü ye, zaf xîzmetkar e. Miletek baş e jî ez Ji xastiya ji Xwedayê xwe re ez kurmanc çêkirime. Zehf memnûn im. Spas apo xatê te. Ser çava spas maliya va. Apo çi şirin. Kurdî zanî kekê? Kurdî zanî? Çawa zanim na? Başî? Başim spas. Tu me sax bû spas me nas kî? Na walem te nas. Li ser YouTubeê Jiyan Kara binivîse em weşanê Kurdî dikin. Ez ê ji te niha tiştek pirs kim. Kekê ew çawa tu zar bû? Te dixwast tu ba çi? Ez, wele ez bizam diguya bim hukukçî. Parêzer, avukat. Avukat e belê. Niha bûyî çi? Niha, niha jî di Adalet Bakanlığı'yê de dixebitim de tiştek tine, zabit katibî be. Ew jî baş e. Spas. Spas, tamam. Ser çava. Malî ava spas. Hevalên hêja li ser Instagramê me bişopînin. Evan mijarê ku anaka eva çar vîdeoyê min in. Wan mijara ez qirar nadim. Ez li ser Instagramê ez ji we pirs dikim ez dibêjim îro em ê vîdeo bikişînin mijara me çi be hûn li wir fikrê xwe ji me dibêjin em li ser fikrê we vîdeo dikişînin ev vîdeo jî fikra we bû. Cano îro mijara me ev e ew çawa tu zar bû xeyalê te çi bû? Xeyalê min? Te dixwest tu ba çi? Min dixwest ez me avukat. Avukat parêzer. Ê niha çi? Vega vega ez ser sosyal medya youtuberê wanekê diaxivim. Kurmancê zêde tine zêde nizam kurmancê xeber didim qusura nemezine. Ser çi seyro xeber didim û û û mahir. Berdewama tine tu Evek ser TikTokê ser YouTubeê ça ça dibêjin ya kurmancê nizanim. Video dikişînim he? He video dikişînim. İnşallah çitekê xweş çêbe nava salekê wane de. Bilo. Spas cano. Wala ez jî anca vî şî dikim. Ka were ka were. Wer wer. Çawa cano? Merhaba. Navê te çi ye? Nizam. Nizam. Tu ji ku yî? Ez Sêrtê me. Sêrt. Sêrt. Nizam ew çat zar û xeyalê te çi bû? Te dixwesta tu ba çi? Wala ez jî dixwînim çima oxilê abi. Diş hekimlî. Diş hekimî. He. Yani xeyalê te ew bû? He. Û te bibî doktorê dizanan. İnşallah ez ê bim he. O gelek baş e. Ez dixwînim abi. Barik me îro gelek kesa pirs kir me got xeyalê we çi bû? Û anaka bûne çi? Tevî ji hev cuda cuda bûn. Gelek dûrî hebûn. Ê te gelek baş e. He wala abi. Hala da devam ediyorum. Li ser xeyalê xwe He. biçe. Eyvallah. Yani xeyalê xwe bigire û bernede. İnşallah. Spas bira. Te li ser YouTube'ê me çobînî? He? Li ser YouTube'ê me çobînî? Na wala kanala we nizam. Jiyan Kara. Jiyan Kara. E. İnşallah abi. Spas cano. Ser çava. Mariya va. Ka Ömer Xoca tu jî min pirs ke? Hevalê jiyan te dixwest tu ba çi îro tu bî çi? Hevala ew çi ez piçûk bûm ez zarokî gelekî bi xeyalperest bûm. Min dixwast ez derkevim dervayî cîhanê me ez min digot ez ê bim astronot ez ê herim muzayê gelo li wir jiyan heye an tune û ez bûm youtuber. Ka maskê xwe bide pêşiya xwe. Maskê xwe bûre. Li ser çi dinivîse? Haznedar İdman Hoca. Ew çi ye? Kulübe futbol. Tu futbolcî yî? Erê. Gelek baş e. Min çawa li wê min nekim zanim tu kurdî. Bira mijara me îro ev e. Te ew çawa zarok bû, xeyalê te çi bû, te dixwesta tu ba çi? Te zarok bûm. Hayala min sürekli hayata xwe yaşamış bû, mutluluka xwe yaşamış bû. Tamam yani te digot ez te, te digot ez ê bim ev tişt. Çi bû ew? Min digot ez ê bim futbolcî devam dikim ê jî pey hayala xwe diçim. Gelek baş e. Pey wî bernede û bilez ser de biçe. Gel eynî wisa ye. Spas. Bira tu kurdî zanî? Ê zanim. Xeyalê te çi bû? Ew çawa zarok bû te dixwest tu ba çi? Welleh xeyalê min zam tiştek nedixwest. Ama wisa heyateka xweş, yaşameka xweş. Ez tenê bijîm bes e. Erê ev xestalik derket piçek nexweş çêbû. Ev donem ne donemeka xweş e de. Yanî me digot bira heyateka xweş hebe. Heyata me resmen ji distê me çû ser vî nexweşbûnê filan. Xeyalê te çi ye? Tu dixwazî bi çi? Xeyalê min xeyalê min tiştek tune lo. Qena bi tiştekî? Na wele. Ew jî baş e. Spas xatê we. Kurdî zanî apo? Kurdî zanî, kurmancî zanî? Çawa nizanim. Ê, dikarim tiştek pirs bikim? Kerem ke. Apo ew çawa tu zaro bû xeyalê te çi bû? Te dixweste tu ba çi? Xeyal em çû boşu boşuna dünya geldik. Boşî bû hema vala. Tu po tu poşman î? Wele poşmanim. Wele. Wele. Te dixweste tu ba çi? Qe newme tiştekî. Wele. Wele qe nehata ma newme tiştekî jî. Hala dünyayê de nêrê. Ka zimanê te? Va qise Zimanê te? Erê va em qise Niga ew hiç. Here cî gidinê kam wê her. Here kam wê. Ew jî rast e. Rast e? Rast e. Tamam bit. Ê te ana kat xaz Ez tu dikarim xwe îfade kim. Ana kat xwe dikarî îfade bikî. Niga cem te xwe îfade dikim. Her cem wan din xwe îfade dikim. Ew lazim nakin ji bo me. Em dikarin jiyana xwe Ya tu ça sorinek çi bû tu qayda xwe ek bikî. Ew rast ez heq dim te yani tu mafdarî. Lê anaka mijara me ev apo. Ew ça tu zar bû te xwe li ku xeyal dikir? Xwe te te xwe çawa xeyal dikir? Qe ek zarum qe min tiştek ji tu xeyal nedikir. Qe min tu tiştek xeyal nedikir. Min tu dünyayê ji tu tiştek fehm nekir. Û ez poşman im. Ez jî poşman jî hatime dünyayê. Anaka ê ku zaro hîna nehatine dünyayê. Tu ji wan re dibêjî çi? Qe ez ê mama ew jî eynî min winî dünyayê. Bira neyê. Tiştekî dünyayê beklemiş nekin. Spas apo. Küçükken ne olmak istiyordun? Holdingim olsun istiyordum ben. Var mı? Tabii. Yok. Şu an yok. Ah, çawa bilim firiya. Çawayî? Baş ma bide çawayî. Ömer ew çat zar bû te dixwesta tu ba çi? Xeyalê te çi bû? Wele heyalê me abi yani polis bû yani. Polis. Niha bû çi? Ya na. Polisçik. Na devam dikim yani belki dive yani. Kuru tabii polise bela xalmına dinlemsa. Na abi na yani içimi de adat yani çocukluk hayali yani. Şimdi mesela ana hedefim mesela e, çiye mesela farklı tişta yani. Çiye mesela? Ya, Anaka bu çi? Ya mesela anaka çu ana mesela uzmanlık düşmüştü benim. Evet. E tamam. Şimdi dişi değil mi abi? İşte hez gamam dizanim ya. Selamun aleyküm. Aleyküm selam Kurdî zanî? Valla Arap. Arabî. Eyvallah. Wow, kur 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 ali. Rabû seref law. Qero. Ew çawa ku gel me dibînin a kelecan dibin û li hev dixelibin. Silav, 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 silav. Ey jiyan kara. Hevalên hêjan bi mijara gelek xweş, pa gelek balkêş pa hatin ser ekranê we. Thank you. Thank you. Hi my friend. Hi. How are you? I'm fine. And you? Where are Where are you from? I'm from China. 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 Çin. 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 Ey law, ê war kata jiyana me ev e ha. The soft, soft part. And, are you YouTuber? Ha YouTuber Jiyan Kara. Are you YouTuber? YouTuber Kurdish. Oh, me too. Me too. Me too. Coronavirus is, of course, is very danger. danger. No, no, no. I mean, what are you doing now? Vana kutan jiyana me firwan ajala xwarin birwan yarasa xwarin. Corona. Yes. Okay, for the Chinese people, I think it's very danger. Dibê çi? It's very danger. Danger. E, Danger. e pir tehlikeliye lê me wa kutan jiyana me bi rastî. Translate English. Okay, but I don't know what what he asked. Yani wa kutan jiyana me wa pirwan yarasa xwar. Erê bi şeref. Please speak English. No. But I don't know Turkish. Thank you my friend. Sorry. La bak ya yarasa nexwin. Ew ça dixwin nekevin nav civatê. Wa kutan jiyana me. Bye bye. Have a nice day. Eva maske tev rê te da zanî? Action. Hadile ve. Xatirê we. Hadile ve. Xatirê we. Okay, hadile ve. Thank you my friend. Kekê ew ça zar bû xeyalê te çi bû? Çilo yani? Yani ew ça zar bû xeyalê te çi bû te dixwesta tu baş Hayalem valla ez zengin bûm. Perem. Zengînî na? Na valla xeyalem yani bi zengin bibim. Û textor bibim. Wisa. Niha bû işe? Na ez tercüman bûm. Tercüman. Evet. Li ser YouTube me çopinê? Çilo yani? Bizi takip ediyor musun? Ya Evet, çopinê ser evet, evet takip dikim. Gelek baş e. Çalışlar razı ve. Spas. Xatirê we. Serçava spas. Mariava. Ew hevalê ji Çînê çû ku? E? Ew çû ku? Aha çavê xwe aha dikin. Eva maske tev rê wan da. Erê wellahînî. Hevalên ji em hatin dawiya bernama xwe. Bi rastî ew şama kişand ez gelek kêfxweş bûm. Ez hêvî dikim hûn jî kêfxweş bûne û me mikrofonê dirêjê we nekir biborin. Heval lê herçî me mikrofonê dirêjê we nekiriye dikare fikr û ramanê xwe binê vîdeoya şirove bike. Gelo hûn ew çawa zaro bûn? We dixwaste hûn bana çi xeyalê we çi bû û niha çi ne? Wan hemûya binivîsin ez gelek merak dikim ez ê hemûya bixwînim û ji bo sponsorî û piştgirtina Bêbûn Prodüksiyonê ez gelek spas dikim. Eger hûn jî dixwazin bibin sponsorê me an jî dixwazin em reklama we bikin dikarin li ser Instagramê me re bikevin têkiliyê û ji bo vîdeoyê teze jî bibin endamê me evan vîdeoyê min ê nû jî temaşe bikin ew jî gelek xweş in ew jî li benda we ne. Xetê we.